Şehîd Rojeng ku di sala 2019 de şehîd bû, bi çalakiyeke çandina dar û kulîlkan li Kobanê hate bibîranîn. Desteya Jîngehê bi amadebûna malbatên şehîdan, Kongra Star, endamên Desteya Jîngehê û malbata Şehîd Rojeng çalakiyeke çandina dar û gulan li dar xist. Çalakî li taxa ku Şehîd Rojeng lê ji dayik bûye bi belavkirina daran li malên di taxa Kaniya Kurdan de hatine belavkirin pêk hat. Kombinê me li vê derê em salvegera hevalên Rojeng, şehîda Rojeng em bîr tînin. Di 1019 de şehîd bû û her sal em li mişteran û li mişte li gundan em her salê li derekê em ser navê Rojengê em mişteran vedikin. Vê carê jî em hatine kanê ji ber mala xwe û malbata xwe li vê derê bû. Hîro jî em gulan li ser navê wê bela dikin.